Li gor ragihandina Wezareta Perwerdeyiyê ya Tirkiye dema serlêdana dersên bijare 22yê vê mehê bi dawî dibe, yek ji wan dersan jî dersa Kurdî ye. Mamosteyên zimanê Kurdî û rêvebirên sazî û rêxistinên Kurdî pêşvebirina zimanê Kurdî ji bo wê bang li welatiyan dikin ku zarokên wan dersa Kurdî hilbijêrin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi salan e ku Kurd daxwaza mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakî dikin. Lê belê Kurd hê jî ji vî mafê xwe bêpar in. Ji 2013 û pê de dersa bijare ya Kurmancî û Zazakî ket bernameya perwerdehiyê. Piştî têkçûna pêvajoya çareseriyê, tayînkirina mamosteyên Kurdî jî hat kêmkirin û hejmara xwendekarên ku serî li dersa bijare didin jî kêm bûn. 120 heba heta niha hatine tayînkirin. Zimanzan Doktor Mikaîl Bülbül dibêje, dersa bijare her çiqas têrê neke jî divê Kurd vê dersê bibijêrin da ku zarokên Kurdan ji asîmîlasyonê rizgar bibin û ji berbesta derûnî derbas bibin. Yanî li Bakur bi taybetî rewşa asîmîlasyonê malûmê her kesî ye. Pir êdî zarokên li bajar e bi Kurdî nizanin. Ev jî derfeteke bi rastî Kurd xuyayê gelek hayê gelek Kurda ji vê meselê tune yanî nebihîstine. Lê Kurd gerek li vêya bi awayekî giştî lê xwedî derkevin ji ber ku êdî zarokê Kurda li bajar e bi Kurdî nikarin biaxivin. Yanî dersên bijarte wexta zarok ji bo psîkolojiya zaroka jî gelekî baş e. Di mektebê de temsîla zimanê wan î zikmakî, zimanê dayika wan, bavkê wan ez bêjim bê kirin. Di serê zaroka de ew ziman dibe zimanekî prestîj, bariyerên psîkolojîk gelek ji ortê re dibin û ez bêjim herî zêde yani te mesela asîmîlasyonê yani mesela asîmîlasyonê êdî gihaştî radeyek wisa ku belkî 90% zêdetir zarokên vî bajarî mesela wek Diyarbekir bajarê din jî kêm zêde wisa ne êdî bi Kurdî nizanin yani. Bijartina van du saeta yanî ew jî çareyek ji çare yanî yanî ne çareyek belkî pir radîkal e lê pir muhîm e mirov lê xwedî derkeve. Li gorî encamên lêkolînan 3% Kurdan dizanin dersa Kurdî ya bijare heye lê belê 70% Kurdan nizanin derfetekê wisa heye jî. Zimanzan amaje dikin ku Kurd jî wekî gelên din li Tirkiyeyê leşkeriyê dikin û bacê didin û mafê wan e bêyî dersa bijare jî bi zimanê xwe bêne perwerdekirin. Tûzikê hazir kir me serlêdanê bikira. Rêveberê Tevgera Zimanê Kurdî Hez Kurdê Fevzî Bulgan dibêje, pêwîst e hemû dam û dezgehên Kurdan bi dengekê xurt ji bo hilbijartina dersa bijare Bang li Kurdan bikin. Kurd gerekî zara xwe bidine binivîsine tercîh bikin. Akî dinê partî saziya Kurda ku vê meselî mileta xwe hişmendî bidine mileta xwe agahdarî bidine mileta xwe vê yekî bînin. Çunke her yalî hev temam dike. Xwendekarên di polên 5, 6, 7 û 8ê de dikarin serî li dersên bijare bidin. Dersa bijare di hefteyê de dê du demjimêran bê dayîn. Ji bo ku dersa bijare bê dayîn, divê herî kêm 10 xwendekar serlêdanê bikin. Zimanzan û rêveberên saziyên ziman bang li Kurdan dikin ku dersa bijare bibijêrin da ku zarokên wan fêrî Kurdî bibin û mamosteyên Kurdî jî bêne tayînkirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.